Enwankê çûçik Medînayê şûrê Xwedê ew sûzê şûrê Xwedê de tênce derbas dibe. Di di rihî te re derbas dibe, di hindir te re derbas dibe. Dikeve heyatê te û dibe ciz'ek ji heyatê te. We'dê Xwedê, we'dê şûrê Xwedê dikeve hindir te. Du nû hene, du nû aîle hene ew du nû ma. Hinek heye şûrê Xwedê dibe û dever derê pê deng dike, dibe yelhec fîha leylen neharen, mezmûr we dibe, bi şev û rû pê deng dike û hinek heye dibe pê denoke, fey dike, nizone, bes zonê dûrî ye, zonê dûrî ye. Şûrê Xwedê ya hebe ji giyo re ye. Yesû el Mesîh hot manê giyo. Wê îştê min destpêkê dixwe vê silsilo dest pê kir û bi seraha ne di fikrê min de bî. Bes tiştik hebî li pê çavê min. Timî e pê difikirîm. Berî erd û ezman çê bibe çi hîwar mabênê Xwedê û şûrê Xwedê û rihî Xwedê. Yek caro em dibînin dibe mêr dibe ew şebik dibe ew jinik dibe ew min bi xwe re deng kir, min bi xwe re got, min gul xwe dino ê tu çû gul xwe dinê yanê yek di hindir te de deng dikir te jî gulê dino. Ne em dibên min gul xwe dino yanê yek heye di hindir te de te gulê dino yê yanê yek hebî. Wê îştê gi hewa berî ez û tu va çêbin Xwedê gul xwe dino, Xwedê difikirî, Xwedê dilivî. Wê îştê em kê bibînin çû şûrê Xwedê dihot ci, derbas dibî û dihot ci. Bes Xwedê difikirî, Xwedê hebî, kelîme hebî û ruh hebî. Wê îştê ezeliyê kelîme heye û ezeliyê ruhî pîroz heye. Wê îştê her dik di Xwedê de bîn. Wê îştê ezeliyê şûrê Xwedê di hundir Xwedê de bî û ezeliyê ruhî Xwedê di hundir Xwedê de bî û her sêk yek bîn. Min berî çend hefto min bi we re got meseleyê mecînê. Gi mecîn mezin bê min porîk jê kir, porîk jê kir û min ji wê tesmîmik çêkir û ji wê tesmîmik çêkir û mecîn li pîşê min e û min şîn de kom kir bi hevdu va leziqand bî yek. Em vê tiştno tînin bes manê em zonibin ezeliyê şûrê Xwedê hebî, Yesû el Mesîh berê de hebî. Wê îştê wu'ûdê şûrê Xwedê de xarîqa vê şûrno ezelî ne, ebedî ne. We'd tên ci. Ya heba di Ebraniyîn de ez kê ber giyana muqedîmok çûçik çêkim. Ebraniyîn yek dibê Xwedê di zemanê berê de ji eyet yek de den dikim. Bi bavkê me re deng kir ser zimanî pêxembero bi pir rêko. Lê niha di vê dawiyê zemên de bi layî xwe deng kir, Ellezî cealehu warîsen lî kul şey, hewa werîs e, paşê dibê çi? We bihî qed xeleqe el kewn kullah. We întîbah kirî? Yanê û hev tişta jî min berê got, solî çînî min we got, dîsa me silsilok dest pê kir. Ser Facebookê î dixwaze sêr ke. Min got ka em Mesîh ji muadelê rakin. Ez ke çîçkê ano kî muadelê vanê mulhid vanê îman nakin û vanê mulhid ê pir bi zet û vanê di tehezzub de û di ehzaba de dibên çi hevna ji xwe re va dikenin ser me ino em em heqîqeten dikin wê tiştê qebîl nakin. Ge em Mesîh ji muadelê rakin. Mesîh rakin xeyo. Lî me bîcî me'ak te'm ew î bi te re ne ti vê re were ez deqokê bi te re bimeşim. Mesîh me muadelê rakir me rakir xeyo em xelos. Kes metên kenîso û em kê Mesîh ji muadelê rakin. Ma welîdê te kê ser kê bê? Teyib. Tekwînê tu, tu, tu tekwîn bî, tu zikî dê kê Xweda bî. Se'il bî û bi weyda. Ku Xwedê şûr neşando. Tu kê çû bi hev diketo. Me Mesîh rakir. Me Rihî Pîroz rakir. Me got xelas li me bîcî mak te ma. Me ji muadelê rakir. Ku tuxtir kûyînin me bi hev dixê. Me bidir yana kî me bi hev dixê. Ez çê bibim zikî dê kê Xweda. Weyştê hetmiyê. Hatinê Mesîh li ser erdê darûrî bî. Wicûdî Mesîh darûrî bî. Hebînê Mesîh darûrî bî. Gana pê bifikir, çîçkê pê bifikir, tê bi xwe re denkê. Çîçkê pê bifikir. Fe muadelê Mesîh tine bê pir çetin e. Muadelê ino tu bes pê bifikirê nameşe ya xeyo nazabtê. Em kê mewalîdê kê bin? Tu kê muadelê Mesîh ro ji tekwînê dinê fewda, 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 fewda ye. Fewda ye. Nek noko noko muadelê Mesîho dinê ji Sîn do heta Emrîka heta Efrîqya gî tewhîd bîn ser bîn dinê û hatinê Mesîh. Tertîbik çêbî. Pê bifikirin bes bi wê bifikirin. Ya heba wê îştê gotinê Xwedê darûrî bî bota ser erdê. Wê îştê Mesîh tecesud bî li ser erdê. Wê îştê tecesud çêbî. Gi tecesud çênebe û muşkilok mezin bî. Yesû ser xwe got, got şûr ew peyv di Ibraniyîn do, to bê Ibraniyîn sahê çorê, dibê çi? Çor sahê çorê eye daw dide. Dibê şûrê Xwedê xweş e û feal e û wek şûrkî bi du yolîyo ye, xarîqa yanê derbas dibê, tê re dibê île muftereq nefs we ruh. Wel-mefasil we-nuxaa el-izam. Şûrê Xwedê yê ku doxê tê diqeyrînê, wek şûrkî ye, wek gotinê xwe doxrî ye. Wê îştê Yesû el-Mesîh doxê hat erdê, gi tişt qut kir, şevreşê ro kir, gunehkir ro kir, xetiyê ro kir. Wê îştê hat ser erdê. Wê îştê î tê şûrê Xwedê dibîsê, mustehîl e, ez timî dibêm bi xwe ro. Ez dibêm mustehîl e şûrê Xwedê were û tu ji vê derê derê te yo tu nobîsê yo tu nobînî. Tiştek heye. Bes gi tu nexeyrand mişkilok heye. Şûrê Xwedê gerek min bixeyrîne, gerek te bixeyrîne, gerek her yekî ji me bigewre. Wê îştê dibê doxê hot, hot ser heyetê te, hot ket dilî te, tiştekî dixeyrîne. Eşeya 55. Seke dibê çi? 55 de he. Dibê wek boran diherike û berf lê dike dê û nov tilê û erdê têr dike û gênim têr dike û wek cûtorî şo dibe we tenmû we tesmir zer'en lilfellah we xubzen lilcaî dibe hekeze kelîmetî elletî tesdur ennî musmîra daîmen dibe şûrêj devî min Xwedê we dibe dibe şûrêj devî min derê musmîra daîmen paşê dibe çi tuheqiq ma ergeb fîha we tefleh bîma a'hid bîhî îleyhî evê re bibêm çi we dike we îşte ehebbe Yesû gi çi deng kiro mustehîl e çênebe Yesû biguto çi mustehîl e we îşte hir û şûrê Xwedê Yesû el-Mesîh bibe ji heyatê xwe re cîkî jê re çêke bibe ti têkev heyatê me şûrê Xwedê di heyatê min de esos be ne we'din din ne sûzin din we'd done me me'nê sefer we'd done me me'nê çi we'd done me nizam me'nê kiriyê we'd done ya ehebbe vê we'ûdno gîbûşin pîşê we'dî û sûzê Xwedê.